Serok Lyndon Johnson yasazanekê naskirî û serokekê karîger bû. Nivîskarên jiyannaman dibêjin ew kesekî jinhez bû û rastî gelek fêhêtiyan hatibû. Ew ne yekî bi tenê bû tûj bûy. Dîrokzan di wê bawerê de ne ku Thomas Jefferson zaro ji kuêleya xwe Sally Hemings hebûn. Yek ji pisporên dîroknasiya serokan dibêje hêbetî nemîne ku hin siyasetvan çav li der in. What is politics? Jixwe siyaset çi ye eger xapandin nebe? Ew vê dikin da ku bijîn. Dibêjin John Kennedy bi çav li deriyê gelekî meşhûr bû. Di her du qonaxên berî Qesra Spî û di dema Qesra Spî de. Piraniya Emrîkan di dema xwe de ev yek nedizanî. Rezamendiya li ser peywendiya kesên balix bi hev re ne tiştekî bêqanûnî ye. Em dixwazin bikarbin mirovên ku dikevin dîvkiçên 14 salî ji yên din cuda bikin. Tevî ku ew tiştekî xirab e, gava li dadgehê bûna, dibe ku ew kes ji aliyê dadgehê ve wek tawanbar nehatane dîtin û belku kiryarên wan jî wek êcizkirina seksî nehatane pejirandin. Bill Clinton berî bihê hilbijartin destdirêjiyên seksî encam dabûn. Paşan li jêr sûndxwarinê de nerastî gotibûn. Hat bi dûrxistin lê paşan bêtawan hat derxistin. There's no doubt that Clinton got lucky. Guman nîne ku Clinton kesekî bextewer bû. Eger tora medya niha heyî li dor wî ba, ew qet rizgar nedibû. Di sala 2015 de berî ku bibe serok, Donald Trump bi tawana têkiliya bi jinan re hatibû girtin. They let you do it. You can do anything. That case is remarkable in that if Ger tiştên ku pê pesna xwe daye hatine tomarkirin, hingê ew dozekê giring e ji ber ku bi destan girtina jinekê ji beşên wê yên taybet dikare bibe tawaneka seksî. Û bi rastî ew yek dikare bibe sûcekê tawankarî. Bêguman delîla me tenê tiştên ku wî gotine ye. Dîroknas Revis dibêje têzanîn ku zelam di nav de yên serok jî zêde diçin. Zêdebarî ku di dema nerewayî di navbera zelam û jinan de rû didin, rê bi wan têdayîn heta ku tekez bikin kanê rast e yan na. Şareza dibêjin qurbaniyên destdirêjiyên seksî gelek derketine pêş. Her çenda rastî derxistina wan ya pêşberî raya giştî bi zehmet e jî, bi taybet kesên desthilata wan heye ji wan rewişta serokan û tevgeriyana wan li pişt dergehên dayê xistî.